Gelo îdiaya rejîmê, ya ku dibêje mekanîzma maşê tiştek e, û em dibin sizayan de ne bir rastî te bavirkirin. Cudahiya di navbera çalakkirina maşê û sizayan bere de çi ye. Cudahiya giring di navbera van sizayan û sizayan yekaliyên devletin yekbûyî de, ev ku sizayan devletin yekbûyî tenê jî hêla Washingtonê ve hatîne biçîh kirin, û rejîma Îranê di karîbû rêyan bibîne ku van derbas bike. Lê sizayan netewên yekkirtî UN gerdûnî û kolektifên, û hemî devletin endamên netewên yekkirtî. Ango hema tevahiya cîhanê, heta Rusya û Çîn, mecburin ku van li gorî peymana netewên yekkirtî biçîh bînin. Heta rexistînên mîna Şanghai an Avrasya jî neçarin ku tekiliyên swê bi Îranê re kut bikin. Ji ber ku ev dibin sîwana en mayde dixebitin û naxwazin ku tevahiya avahiya tekiliyên van ên nav neteweyî bike veşetereye. Di pratikê de çi bi serê rejîmê vere. Banku saziyên darayî de danûstandin û tekiliyên bankayî kut bikin ve guhestina pereyan, firotina petrole û kirinên navneteweyî devêrên rawestandin an jî felc bin. Şirket û hevkarên bazirganiyê peymanan betal dikin, an jî ra divestînin û şandina kelûpel û karûbaran bo Îranê tê rawestandin û îtixalata tiştên bingehîn bi tundî tê sînordar kirin. Sigortekar û keştî hizmetguzarî red dikin ku hizmetguzarî û karûbarên teknîkî û benderî peyda bikin. Keştî û balafir beyî sigortek hizmetguzarî li bender û balafirgehan a semane. Firotina çekan û veguestina teknolojiya hesaskedek heye û Îran bi bandor jî hêla aborî û siyasî ve îzole ye. Tu velatekî mêzin de tekiliyên ciddiyên aborî an siyasî avaneke. Bi çalakkirina maşê, Îran vekî gefek li ser aştî û evlehiya cîhanî tê nas kirin. Ev bend Îranê disebin madeya heftan ana peymana netewên yekkirtî, ku teve vate ku heke Îran bi awayekî leşkerî vere êriş kirin, velate êrişkar dikare kiryarên swê bi işaret kirina madeya heftan ana peymana netewên yekkirtî rêwa bike. Ev teve vate ku tevahiya cîhan de li dijî rejîma olî vere seferber kirin û rejîm de bi bandor bibe rejimek bezar û îzole. Ji ber vê yekê, dikare vere gotin ku kîşandina maşê derbeyek stratejîk a mezin bû li ser faşîzma velayetê fekîh û naha gelê Îranê tenê gavekdûrî serhildanek mezin û hilveşandinê ye.